Derbas be. Dem baş temaşevanên hêja bi xelekek nû re di bin navnîşana Ebdurehman Aqtepê û hinek helbestvana ew bi xwe û hinek helbestên wî bi mamoster, parêzer yan bervedêr Edhem Şêxo tu bi xêrê hatî. Wî ser çaxa silav û rêz û hurmet ji we re û temaşevanê vê vê pencera ronîk re. Xwe di dîroka me kurdî de gelek kesayîtên me hene. Çi ji edîban, çi ji helbestvanan û ji xeynî vanan. Lê mixabin wek em zanin medresên me tune, dewletê me tune. Yanê piraniya wan winda ne. Yek ji wan di winda kesî gelekî pê nebistiye, helbestvanekî gelekî mezin e, edîbekî gelekî mezin e. Helbestên gênde dikevê rêzê yekemîn ji helbestên rojhilat. Dema em dibên helbestên farisî yên mezin wek Şîrazî, xeynî jî Şîrazî, helbestên tirkî wek Yûnis Emra, helbestên erebî wek Mutenebî, em karin bêjin Ebdurehmanê Eqtibî hew jî di rêzê yekemîn de ye di ji di helbestê di warê helbestê kurdî de. Ma gelo Ebdurehman Aqtibî çi ye? Vê re dibêjin Şêx Ebdurehman Aqtibî. Ebdurehman Aqtibî navê xwe Ebdurehman Şemsiddîn e. Bavê gênde Şêx Hesen En-Nûranî kurê mezin ê ji bavê xwe yanê Ibn el-Bikr kurê tewrî mezin kurê Şêx Hesen En-Nûranî ye. Navê dayika gênde Şerîfe Xanim e. Ew di sala 1853 ya li gundê Axtebê bû girêdayî bi Diyarbekirê ye. Gundekî ye Axtebê girêdayî Diyarbekirê li wê gundî ji dayika xwe bû. Di şeş saliya xwe de li ser destê bavê xwe perwerde bû, ilmên dînî, Quran û ilmên wî zemanî ziman bû, luxe bû, Quran bû, îşê wenokî bû. Emrê xwe gîşt dew du salî wê demê bavê xwe Hesenê Şêx Hesenê Nûranî rehmetî bû çû ber dilopaniya Xwedê. Li gelek devera geriya ji Kurdistana Iraqê li gelek deverên Kurda geriya ji bo ilm wergerînê û ilm û ilm bi dest bi dest xaxînê. Piştî îcaza xwe wergert vegerî gundê xwe medresa Aqtebê li gundê wan medrese kebî medrese ê bavê gêndi bû ê wan bû yanê medrese îdare kir û dest bi dersa bi dersa kir. Bes em ji bîr nekin wê demê medresên me Kurda dewrekî gelek baş dilîstin. Yanê ne yanê deem ne ji dewletê dihat, ne ji hikûmetê dihat, ne ji cîkî dihat, vana bi xwe 300 talib, 400 şagirt feqih ji kîsî xwe nan dikirin, av dikirin û perwerde dikirin. Ewa jî di dîrokê de bes li ba me Kurda hene. Yani ew medresa van. Leqeb dikirin li Diyarbekirê vê re digotin Resûl el Ulema, pêxemberê alima ye. Qasî mirovekî alimekî gelekî pêşketî bû. Bi gelek ziman zanî, bi erebî baş zanî, bi kurdî baş zanî, bi farisî baş zanî, bi tirkî baş zanî. Yek agahî hene divê bi zimanê almanî jî zanî. Yanê bi gelek zimanên biyanî jî îttîla yanê hinek agahiyên xwe bi zimanên biyanî ê Ewropî hebûn. Pêzanî. Bi xwe rehmetî sala 1910 20 nehî azarê 1910 emrê xwe 57 bûn çû ser dilovaniya Xwedê. Ew malbata di nav Kurdagî de, di dîroka Kurda de kesî wekî vê malbata Aqtibî helbestvan û edîb û şair nedan. Em ser dikin. Şêx Hesenê Nûranî du kur xwe hebûn. Mihemed Can û Ebdurehman Aqtibî. Mihemed Can em ê rokê ser biştixulin. Çi nivîsand? Leyla û Mecnûn. Melhema gelek pêşketî û gelek biha bi kurmancî nivîsand. Kurê Mihemed Can Hesbî ew jî helbestvanekî mezin e. Şêx Ebdurehmanê Aqtibî du kur xwe helbestvanin gelek mezin hene, zêde zêde mezin in. Yek Şêx Mihemedê Kerbelaî, em ê rokê ser peyvin dîwanê gende û helbestên wî, yek jî Şêxê Mihemed Eskerî. Yani di ser dikê di vê malbatê tenê de bav û kur û bav û du kur şeş helbestvanin edîbên mezin ji Kurda derketin. Dema em helbestên Şêx Ebdurehmanê Aqtibî dixwînin, em ser dikin li ser rêça Ehmedê Xanî ye. Nefesek xwe netewî gelek baş he di helbestê xwe de, yanê di yek warî de, di warê zimanê Kurdî de, yanê bi rêçika Ehmedê Xanî derê. Helbestên gende taban gelek kitêbên xwe hene. Pirek dibêjin 17. Pirtûkên wî hene, pirrik dibên deh. Lê ên ê me nav destê me de ê misû yanê muheqiq heft pirtûk xwe hene. Yek dîwanê şi'rî em ê em karin niha em ê ji hinkî jê bixwînin. Ê dudiyê bi zimanê kurdî Rawda Neîm ew jî bi zimanê kurdî ye, Mi'racname em dibêjin, gelek biha ye û gelek giranbiha ye û gelek pêşketî ye li ser Mi'raca Pêxember silava Xwedê lê bê deyn dike, Leyletul Îsra wel Mi'rac, şeva Îsra û Mi'racê bi zimanê kurdî nivîsandiye. Kitêbek xwe din heye li ser ilmil felek bi zimanê kurdî ye, ser teqwîmê dema nimêjê li Diyarbekirê kengî dibe, belê saet tune bîn seyda. Anî li ser teqwîm e, ser ilmî felek e û gelek kitêbên xwe jî di warê edeb de, di warê zimên de, di warê fiqhê de bi zimanê bi zimanê erebî hene û kitêbên xwe jî bi zimanê kurdî hene. Di warê şi'r de ereb dibêjin el-fuhûl yanê em se dikin beranekî ji beranê helbestvanê me kurd e. Helbestên gê de, naverokên gê de gişt eşq e. Eşq û tesewuf e. Lê vê eşqa xwe, tesewufa xwe cudahiya xwe heye. Em ser dikin aşiqê cemal e, mumkîn e peyvên erebî bi kar bînim û paşê kurdî yanê cemal spehî dijî el-qubh kirêtî yanê helbestên xwe zêde zêde bilind hene. Em em naka karin di sê helbestgên de bixwînin û ez ê bi kurtayî ji we re yanî şîrova xwe jî bi van helbest helbest nadim. Ew jiyana Ebdurehman Aqtobî, Şêx Ebdurehmanê Aqtobî bi kurtahî ye qurban. Belê. Baş, tu li ser hinkî li ser jiyana wî axivî ja dixwazim tu çi li cem te hebe tu ji me re bêjî bêyî ku ez bipirsim heger wê wê çêtir xweş be. Na erê na me got hewa hewa bi kurtayî yanî jiyana wî ye jiyana wî helbestvanî me yî mezin e Ebdurehman Aqtubî ez ê niha helbestê gende qesîda gende qesîda gende bixwînim û paşê şîrove kim wek şîrovê ez dibînim di warê tesewufê de, di warê irfanê de, di warê eşq û evînê de. Dibêje çi? Şehîdê Şehîdê ceşmê celladim hewardarim bi bejnê ra di ilmê işqê neqadim rîwayet kim ji amê ra. Ji her kes ra rîwayet kim, hemî xelqan hîdayet kim, nikatan ez dîrayet kim, muheyya me ji dersê ra. Muheyya hazir im her dem, esîr û bêhiş û sersem, ku zulf û kakil û perçem, perçem bi lev bêtin bi baê ra. Bi lev bên gîsuyê taze, bi saz û coş û awaze, ruxê aşiq dibit xaze ji ber tîrê di cergê ra. Xedengên min di nêv cergê, kişandin haletê mergê, dema davêje dil zergê, dikim efxan bi derbê ra. Ji ber derbê hilakim ez, hezîn û der dinakim ez, kebab û sîne çakim ez, hewasbaz im bi yarê re. Hewasbaz im bi xemxarî, cîhan yekser li min li min tarî, ji min tên nale û zarî, sehergahan bi fecrê re. Di fecr û zuhr û êvaran, Dikim feryad û hawaran, qewî dûr im ji nazdaran, birîndar im ji hicrê re. Ji hicra te birîndar im, hezîn û dil kul û jar im, serapa cemreyek nar im, telef bûm rûh û can pê re. Tecella eqdesê tûrî, perî peyker sîfet hûrî, bi saxî xistime kûrê, dibim atiş bi nefxê re. Ji nefxa sûrê hicranê, dikim feryad û efxanê, ketim deryayê nîranê, şukur dîsa bû Xwedê re. Şukur mîhnet Xwedê da min, ji kê kim lewme û gazin, hebîba dil wekî ahin, kirim tûz ez bi xebrê re. Kirim yexsîr û napeyda, cunûn û walih û şeyda, verestim ez ji nêv qeyda, wekî mecnûn bi çûlê re. Li çûl û deşt û sehraê, dikêşim way weylaê, ji hukmê hîcra Leylaê, bi husn û netrîk û zêra. Bi ceşmê reş îşaret kir, li min mujde bîşaret kir. Welê teyê îbaret kir, nîşan da me ji xelwê re. Birim xelwê di nêv sohbet, me nûşî badeê cinnet, ji le'lê yarê pir hîmmet, edem bûm ez Edem bûm ez bi cur'ê re. Wicûda perde bû e'dem di gel dîlber. Elmuhim hewa hewanî vir hewa meqte'ek ji qesîda gêndî ye pir dirêj e. Qesîda zêde giranbiha ye. Di warê şekil de ez behs nakim di warê şekil de lê naka ez karibim ez şîrove kim vê helbestî lê no piraniya me dema dibin qesîda sûfî weke eno şi'rekî Nîzar Qebbanî ye. Bibûre. Yani nirîna xwe wenokî. Na, ne weye. Ne weye. Mesela em ê niha Eger eger deng ana min te gudarî dikir wek ku ez li helbestek me Melayê Cizîrî gudarî bikim. Wilo medrese xwe yek in. Medrese yek e. Medrese yek e. Ne medrese ye. Medrese ye. Destpêkê şehîdê ceşmê cellad im. Ceşm çav e. Çav e. Cellad merûf e. Cellad î mirov a î cellad e. Dibêje şehîdê ceşmê cellad im. Ne kuştiyê ceşmê cellad im. Ferq gelek mezin heye. Ez kuştiyê çavê te me yarê lê ez şehîdê çavê te me. Kuştî mumkîn e yanê bi dizîk bê hatibe kuştin, bi her tiştekî hatibe kuştin. Ewa kuştî ye lê şehîd na. Şehîd namrê berî giya. Di turasa me îslamî de, di mesîhî de şu ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله اموات şehîd. Ê dudiyê şehîd cinetî ne, vê hesab in. Ê sisiyê şehîd ji bo dozeke pîroz xwîna xwe dirjînê û dimirê. Îzen ewa şehîdê ceşmê cellad e, ne kuştiyê ceşmê cellad e. Helbest van bi zanîn zanê dibê çi. Şehîdê ceşmê cellad im, şehîdê çavê cellad im, ew cellad yar e. Hewadar im bi bejnê re. Hewadar, muhîb, aşiq, aşiq im bi bejna yarê re. Hewadar im bi bejnê re. Paşê dibê çi? Di îlmê îşqê neqad im. Neqad çi ye? Em neqad dibêjin en neqd el edebî rexnevan. Zemanê berê neqad mirovî xebîr zanyar bi pereyê sexte. Yanê yekî perek çê dikir gelo ecib ew pere sexte ye ne sexte ye diçû cem mirovên neqad. Vay digot ew pera muzewwer e ew pera pîs e sexte ye di di pera zanî em bin neqad. Niha neqd el edebî îb edeb baş fêm dike Ewa dibê çi? Îzen di derê de di ilmê işqê neqadim. Îzen işq ne fenik e. Ji me re dibêje. Işq ilmik e. Ne her mirovek bê wala fenê mewlû e na. Îzen di ilmê işqê neqadim. Şêxê me giştî bistewa gelek bilind di işq ketî merheltin neqd di işqê de. Qasî işqê deryayên işqê tê de subehî kiriye giştî neqad. Di ilmê işqê neqad im riwayet kim ji amê re. Ez karim ilmê işqê riwayet kim ji her kesikî re. Min ameti nas kebîruhum ve sagîrahum küçikî wan mezinî wan zanyarî wan nezanyarî wan riwayet kim ji amê re. Ji her kes re riwayet kim. Ez ê ilmê işqê ji her kesî re riwayet kim. Hemî xelqan hîdayet kim. Gelek muhîm e. Ez ê her mirovekî hîdayet kim. Ne mirovê misliman, ne mirovê îzîd, ne mirovê mulhid, na na na. Hemî xelqan, el xelq, cemî'en nas, cemî'el beşerîye. Gelo yekî hîdayetî çi ke? Berê misliman in. Ekê hîdayet kim. Yekî hîdayetî çi ke? Hîdayet kî ulûmê eşqê. Ulûmê eşqê di nazariya me sûfiya de çi ye? Huwe cemel. El erd qubhek di erdê de heye. Dizî, fesadî, kuştin, her tiştekî nerind cazîbiyê li erdiyê gemarê dikişînê. Lê şêxê me Ebdurehman el Uqtubî ban dike bi cazîbiyê semawiyê. Di cazîbiya hene. Cazîbiya Newton, cazîbiya Newton, cazîbiyê li erdiyê û cazîbiyê semawiyê. Cazîbiyê şêxê me Ebdurehmanê Uqtubî. Yanê tenakê te bê bibe alem cemal. Alem nûr em dibêjin. Ez ê xelqê hîdayet kim ji nerindiyê dûr kevin bi ilmê eşqê û cemalê kevin. Nîkatan ez dîrayet kim. Nîkat mesail el ewîsa di ilmê eşqê de ez dîrayet dikim, epê fêm dikim. Nîkatan ez dîrayet kim muheyya me ji dersê re. Fî ey lehza di her demekê de ji dersê eşqê re ez muheyya im ez dersê eşqê bidim. Muheyya, muheyya, hazir im. Muheyya, hazir im her dem. Di her wextekê de, di roj û şevê de ez muheyya im. Dersê eşqê ez bidim, paşê xwe wesf dike. Esîr û bêhiş û sersem. Em mirovekî esîr im, esîrê yarê me, bêhiş im, sersem. Ku zilf û kakil û perçem, wesfê yarê, porê gende û kîsoyê gende û perçema porê eniya gende. Ku zilf û kakil û Perçem bi lev bêtin bi ba ê re, dema bi bê re ew porêgên de werê livandin, bi lev bên kîsuyê taze, pêlikên yarê, porê yarê, bi lev tên kîsuyê taze, bi saz û cûş û awaz e. Îzen ulûmul cemal artiq zêde li pîşê me baş dike. Îzen porê yarê dema dilivê ne bi şekilkî ebesî ye, na bi saz û cûş û awaz e. Bi lehnek, bi mûsîqa kewnî porê yarê tê livandin. Wê demê dema tu yarê dibînê porê xwe dilivê bi saz û cûş û awaz e, ruxê aşiq dibe dixwaze. Wê demê rûyê aşiq sor dibe, tê bê yekî gez kiriye, sor dibe. Ji bo çi? Ji ber tîrê di cergê de. Li ino tîr dikevin kezeb û cegerê aşiq şair. Xedengên min di nêv cergê, tîrên min di kezeba min de ne di nav cergê, kişandim haletê mergê. Merg mirin e. Ez gihîştim haletê mirinê. Dema davêje dil zergê, dil re'si rumh, serî tîr, zerg. Dema yar bijangên xwe, nirîna xwe li min dinirê, dema davêje dil zergê, dikim efxan bi derbê re. Wê demê efxan û deng ji me dertê. Ji ber derd, ji ber derbê hilakim ez. Ji derba yarê ez helakim, hilakim ez. Hezîn û derd nakim ez. Derdê min ev e xwedî derd im, hezîn im, derd nakim ez. Kebab û sîne çakim ez. Ez wek kebabê dişewitim, sîne çakim, dilê min bi birîn e. Sîne çakim ez, hewesbaz im bi yarê re. Lê ruxmî vî gihîşî endî hewes, hewesek min gelek mezin heye bi yarê re. Hewesbaz im bi yarê re. Hewesbaz im bi xemxarî. Cîhan yekser li bin li min tarî. Îzen ew alema, ew cîhana li di vê halê şair de reş e. Ji bo çi reş e? Li reş bîna alem cemal di cîhanê de nabîne. Cemal tune, kuştiye, talan e, dizî ye, nerindî ye, nîfaq e. Îzen di vê cazîbiya erdî de me got tiştê nerind heye, hew nerindiya çêbû cîhan lê giş dibe tarî. Ji min tê nale û zarî di wê demê de paş dibê çi sehergahan bi fecrê re ber destê sibê û û berbangê nalîn ji min tên. Paşê dibê çi? Di fecr û zuhr û êvaran, zuhr nîvro e bi erebî ew peyva. Di fecr û zuhr û êvaran, di êvarê de, di berbangê de, di nîvro de dikim feryad û hawaran. Nalîn ji min tên û ez hawara dixwazim. Paşê dibê çi? Qewî dûr im ji nazdaran. Gelo nabê yek ne ji dîlbera xwe. Qewî dûr im ji nazdaran. Cemaet di derê de. Nazdar ne mecmûet fetayat in, cemîlat in, na we haşa. û haşa şair li pê xerîza xwe bigere, şêxekî wek Şêxê Ebdurehmanê Aqtûbî û Melayê Cezîrî li pê xeraîzên xwe deh keçka, wela aşiqê deh kaçka dibê çi di vê de qewî dûr im ji nazdaran, ez pir dûr im ji nazdaran, nazdar li derê ewalê min cemal in, ewalê min nûr in, ewalê min biha in, ewalê min tecelliyat in, hew cemala jê dûr e, qewî dûr im ji nazdaran. Birîndar im ji hicrê re. Îzen hicrak di meselê de heye. Bi zorê yanî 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 te xwestî nexwestî hicranek mezin heye. Ji hicra te birîndar im. Hezîn û dilkul û jar im. Serapa ji serî min heya lingê min. Serapa cemreyek nar im. Kuzût cemre bi erebî ye. Cemreyek nar im. Telef bû rûh û can pê re. Canê min û rûhê min telef bû. Paşê dibê çi? Daîmen di qesîdê sûfiyê de bi şekl am halet el qebd wel besat heye. Em dibên meqamat in. Yanê berî ya yani huznek huznek mezin paşê inbisatek infiracek çêdibe. Paşê dibê çi? Tecella eqdesê tûrî yarê tecelî kir. Perî peyker sifet hûrî perî peyker yanê wek melaîketa peykerê xwe wek melaîketa sifetê xwe wek hûriya bi saxî xistime kûrê kûr el heddad vayê pê berê demircî el heddad kûra xwe hebûn. Pê pê agirê xwe vê dixistin. Ha, el kûr. Dibê yara min ev saxî kirim kûrê. Existime kûrê. Dibim atiş bi nefxê re. Dema nefx çê dibê ez dibim atiş. Paşê dibê çi? Ji nefxa sûra hîcranê, dikim feryad û efxanê, ketim deryaya nîranê. Ez niha dî bîhar mîne nîran da me. Sûretkî pirî baş e. Ne behra avê ye tê da me. Behrek, muhîtik, qulzemik gelek mezin e, giştik agir e. Lê şukir dîsa ji Xwedê re. Ez şukra xwe dixwazim. Halet yani tê de halet huzn yani halet nedem qet nîne we haşa halet halet nedem tê de hebê. Şukir mihnet Xwedê da min. Xwedê ew mihneta da min. Ji kê kim lewme û gazin. Lewma gazina ji kê bikim? Paş dibê çi? Hebîba dil wekî ahin. Yara dilê min mislil xizlan wek ahin. Hebîba dilê min, hewalê min cemal giştik yanî giştik baş in wekî ahin kirim tûz ez bi xebrê re. Ez kir bîm tûz û xebra. Kirim yexsîr û napeyda. Napeyda winda yanî xeyr mubeyin napeyda. Kirim yexsîr û napeyda. Cunûn û walih û şeyda. Verestim ez di nêv qeyda û qeydên min vekirin. Wekî Mecnûn bi çûlê re ev çûla ketim. Li çûl û deşt û sehrayê Dikêşim way û weylayê Ji hukmê hîcra Leylayê Bi husn û netrîk û zêra. Paşê ew bêta pir gelek baş e di şi'r de. Bi ceşmê reş îşaret kir. Yarê bi çavên reş îşaretî bikir. Li min mujde bişaret kir. Mujde mizgîn e. Yani e'tatni l-bişara mizgîn da min yarê bi çavê reş îşaretî min kir mizgîn da min. Welê teyî îbaret kir. Teyî l-îbare peyv da hev de. Daimen di ulûma da ulûmul îşaretî erqe min ulûmul îbara. Ilmê îşaretê ji ilmê peyvê bilindtir e. Yanê Bi peyvek pênc sora dikanê bi îşaret ke 10 peyva 20 peyva tu têke teyil îbara. Welê tey îbaret kir nîşan da me ji xelwê re. Em çûn xelwa yarê. Birim xelwê di nêv sohbet. Me nûşî bade ê cennet. Şerab ve yani xemra cennetê me vexwar. Ji le'lê yarê pir hîmet. Deq yek cara pirrik hene vanid eqliyê xwe wek Nîzar Qebbanî dibê şair le'l me'denî mûr e, sûr e. Ji le'lê yarê, ji lêvê yarê çûye yar maç kirî, lêva gênde ramîsandî û nizam çi kirî hewa we haşa ew tişta nîne. Di vê derê de qet nîne. Ji le'lê yarê pir pir hîmet peyvin baş tê hesêb, ne ramîsanik e. Dibê ji le'lê yarê pir hîmet edem bûm ez bi cur'ê re. Lê dema me ew cur'a vexwar, ew peyva xweş miyar dît, ez ketim haletil edem. Ez bûm edem. Ew helbestek ji helbestê gende kek Elî. Belê. Mamoste spas gelekî xweş bû wek wek ez li Melayê Cizîrî gudarî dikim û min bala min tiştek kişand. Rast her du dibistanekin xuya ye. Tiştek heye tevî ku Melayê Cizîrî min bêtir ji zaroktî min jêrxwendî ra roja îro ya pa roja îro wek ana dilovaniya Xwedê lê bi Ebdirehman Axtebê min bala xwe daye gotina dibê ji ser pa Pa yanî heta dibê pa. Ana ê ez bi xwe dibêm ra. Ew her du û Melayê Cizîrî taybet rast e çar zimana dixin nav hevdu bêtir kurdî yê di nav re gotinê erebî, farisî û hinek gotinê tirkî ji ber ku di wê demê de tor edeb wilo bû. Lê ez bala xwe dêmê gotinê wan î kurdî pir hen û di kurdîtiyê de zimanê wan î kurdî gelkî xurt wek ana Ebdirehman Aqtebî tê dibêjî li ser xezalê ah aho bi kurdî him Him ahoy him asik jî çê tê gotin. Zibala û Şeyda jî dibêje, gotinî kurdî gelekî gotinî kurdî dibêje ku ge em bi xwe kurd gelek ji me pêk nînin, gotinê durist in. Ji xwe silav û rêz ji giyanê wan re gelekî xweş bû. Tê îca Tê çi ji me re bêj ka ez wilo wek bêhnvedanekê ez silavê temaşevana ji min û ji te re bêjim. Mehmûd Ebdallah Kolo dibê êvara te û mêvanê te yê xoşewîst bixêr. Rodî Enter dibêje êvar baş. Yûsif Şêxê ji me her duwar dibêje û Ciwan Sîno dibêje silav û rêz ji we her diyar e û Cîhan Cîhan ew jî silava ji me re disîne rêz û silav ji we re. Kesê camêrê ser Facebook jî hûn karin derbasî YouTube bin. Çi helbesta din te ji amade kirî mamoste? Helbestekî din bixwînin. Malik malik em ê her mal her malkekê bixwînim û şîrovek bi lez bikim. Hey werin. Lê dawiyê lê dawiyê li ser hevdû tê carekê bixwînî ji ber ku gelekî xweş dibe. Belê belê. Hey werin yar û bira carek ji min kin yek sual. Hey werin tealû werin yar û bira carek ji min kin yek sual. Da ji bo we bêjim ez asarê te'b û sû û hal. Werin ji min pirs kin bira û dost nû ez asarê te'b em rûbekî reht im sû hal halê min ne baş e ez ji we re halê xwe bêjim. Halekî şîddet qewî têda me roj şev têda me roj û şev muqîm hal halekî şîddet qewî ed halekî ne baş da me muqîm da me roj û şev. Ta bi weqtê fecrê sadiq min min fîxan û nale nal heyanî ber destî sibê fîxan û nale nala min tê. Narê hîcra te li ser min zêde xurbet ah û ah çendî zehmet kêş im ez fîrqet li min bûye kemal. Dîsa narê hîcrê nara hîcra te nîran û hîcra kî taban de helbestê sofî de ferq gelek mezin e mabênê hîcrê û fîrqet hîcret û fîrqet el fîraq û wel hîcra wel hîcran hîcran ferq çi ye di derê de piranî xasan cem mile de teyînek wadih e Hicret dema ji te bixeyîdê. Firqet na ez te hez dikim lê zerfekî mezin hatî ez te fîraq fîraq çêdibê. Ew ferqê hicret û û firqet e. Narê hicra te, nara dûrbîna te li ser min zêde xurbet ah û ah. Du agir hene, ara agirê xurbetê û agirê hicra te. Çendî zehmetkêş im ji firqet li min bûye kemal. Di derê de halê helbestvan daîmen naqis e. Bes di halekî de kamêl e we we halul firaq. Firaqa xwe kamêl e. Kemalek mutlaq di haletil firaq de heye. Îxtiyarek piştî kûz bûme ji hicra dîlberê. Ez bîme kalekî pişt kûz, pişta xwe kûz bûye. 100,000 sal e bi çavan nediye min yara şepal. İzen yara xwe bû 100,000 sal min nediye. Taban şair mir umrê xwe 57 bûn. Malbata Abdurrahman Aqtibî wel esef helbestvanên me gît 50 salî de dimirin. Negî şêstî. Dema Abdurrahmanê Aqtibî miriye umrê xwe 57 in. Ew helbesta dema nivîsandiye umrê xwe 30 salî ye. Dibê çi? Umrê xwe 30 salî ye. Dibê 100,000 sal e bi çavan nediye min yara şepal. Gelo çawa umrê te 30 salî ye? Tu dibê 100,000 sal min nediye. Belê di vilerê de ez zemen li cem şair û li cem sofiya gelek mezin dibe. Yani wek pîremerdê me dibe dibe di heyvekê de dew du sal midîn. Bi sala ez dibînim. Yani yekcara her deqaq li cem gende bi sala tê hesêb. Wek Quran dibe we kullu yewmin inde rabbike ke elfî am. Yani cem sofiya jî ew jî weye. Dê çişan dê çisan nalîn nekîm aha nekêşim roz û şev. Çawa ez ê nalîn nekim bi roj û şev. Nemle'ê ez'ef, nemle gêre, gêre nemlê bi erebî ye. Nemle'ê ez'ef çewan erz û sema ket îhtîmal. Tu gêrekê bînê û tu erd û ezman li gêrekê barkê. Ew gêrekê ku biherê nika vî barî bikişînê. Nemlak biçûk. Ez jî dibê we ez wek vê gêrê me barî erd û ezmên min rakirî. Barekî mezin rakirî. İzen barî el işq nehwe cemal. Tegyîr nehc el alem min el qubhî ila cemal. Hew felsefê daxiliyê li şair sofiye. Barekî ew çi bara çi ye? Nemle'ê ez'ef çewan erz û sema ket îhtîmal. Baş dibê çi? Jan dide dil, êşek jan. Jan dide dil, cîger sota, kezeba min dişewitê, cîger sota li min sîne hinav, sîng û henavê min dişewitin. Cumle'ê e'za derdî darin tê kebabin ey heval. Canê min giştik, e'zayê min giştik bûne kebab hatine şewitandin. Şibhê Yûsif zêrî zîndan, wek Yûsifê di binê zîndanê de. Şibhê Yûsif zêrî zîndan, mame mehbûs û hezîn. Qet negû carek Zuleyxayê, çi hal e bê mecal. Çend hezaran fikrî tên qelbê melûl û xemzede, bi hezaran efkar tên dilê min û xemên zêde. Xurbet û rahê beîd e. Berî giya xurbetek me heye. Rahê beîd, el-terîq el-beîd, el-hedef el-beîd. İzen tehqîq el-alem nehwe el-hedef el-mîsalî nehwe el-cemal gelek rêkek dûr e, hedefkî beîd e, ne qerîb e, ne hilmikî dûr e, lena dibê çi? Gurbet û rahê beîd, rêkek dûr e û hicra muhîb û hicra mehbûbê delal. Narê Mûsa mîn ledun. Îsa, Îsa şewq da, işteale. Îsa ji şewqa dêm durê. Îden narî Mûsa aleyhî selam, agirê Mûsa wê demê şewqa yarê bû, şewqa dêm durê bû. Bes Mûsa nizanî. Û bi rastî jî sofiyên me pêxember derbas kirin di ilmê şewq da. Yani heyanî Şêxê me Ebdulqadirê Cîlanî dibê çi? Xudna behran, xudna biharan weqefel enbiya'u bisewahilê. Em ketin nav behrna pêxember li şewatê asikî û hewa jî rast e. Ulûmul şewq, ulûmul wecd, ulûmul hub. Di wan de pêxemberê me, pêxember giştik nîzîkî van meselna nebûn. Leno însanin muslihin îctîmaî bûn di warê îctîma de kar kirin. Baş dibê çi? Nûra Wadî Eymenê, Wadî Eymen Tur. Bû dercigerê min îştîal û nûra Wadî Eymen di dilê me de hat vêketin. Vêxistin. Paşê dibê çi? Ew malika pir muhim e. Dîlberê bala, dîlbera baş. Qiyamet, ger nebînim der bihuşt, roja qiyametê, dema ez kê herim cinetê, bihuştê, ger ez dîlberê li bihuştê nebînim, ê çi bikê? Yek qedem ger deynim ez, ey dil mehal e sed mehal. Mustehîl ez herim cinetê ger yara min cinetê de tune bê. Qet ez narim. Ewa jî hedîsek mewdûhe ne. Şêxên me şêxên me ew hedîsa mewdûhe li ser pêxemberê Xwedê dibê çi? Yewmul qiyamê yucerrûne unasun biselasili ila cenne. İnsan hene bi zorê Xwedê dike cinetê. Cinetê naxwazin. Yek ji wan şêxê me Ebdurehmanê Aqtûbî ye. Bi zorê yekê bitêxin cinetê. Yek qedem gerdeynim ez. Ey dil mehale sed mehal. İzen mustehîle ez herim lingê xwe têxim cinetê. Ger hew ewalimit cemal ez dibêjim di cinetê de tine bin. Baş dibê çi? Ew jî baş dibê çi? Nagihê Selma. Selma isim remzike navê Selma bi kar tînê. Nagihê Selma xa. Ez nagînim Selma xa. Ey dil reş bipûşe me'temê. Dil û cilên reş li xwe ke. Me'temê çêke, ewîl bike, bidîgirî. Ino me'teme. Ji bo çi em nagînin Selma xwe? Em nagînin gayatil misaliyel ulya. Em di me'temkî de diîşin, di zulm û cewrikê de diîşin. Hêstirê xwînan bibarîn, dûrketî weqtê wîsal. Artıq em nagihînin, dûrketî istirê xwînî jî bibarîn. Arezûy mendê, armanca min, gayeta min, arzûyim. Arezî mendê te me, gayeta min, armanca min tu ye. Ey şahê textê dîlberê. Zêde sewdedar im ez wek teşne'ê ava zelal. Teşne tî me, ava zelal, ava, ava zelal. Yek gedahê, yek ebd, yek gedayê dergehê alî me ey canê cîhan. Sal û meh, sal û meh gerden gec im. Gec, gerden gec im, îstîxar im, melûl im, gerden gec, îstîxar. Sal û meh gerden gec im bû şewqê dîdarê cemal. Îstî min xar e bi sal û meha, ez melûl im, ez perîşan im, ji bo çi? Ji bo şewqa dîdarê cemal. Lîkey enzur île nûrî cemel, île şewqî cemel, île wecdî cemel, île tecelliyatî cemal. Îzen ew sedikê yanê cemal me got mutlaqa, peyvik mutlaqa, kullu me huwa xeyr huwa cemal. Li benda wê ye sikiniye. Xerqê gîrdabê hîrmanim. Gîrdab, mustenqe, buheyra. Ez di behra hîrmanê de ez dixerqim, ez mehrûm im. Xuda ra hîmetê, Xuda tu hîmetê bişînê. Ah û feryadê me da xelqê cîhan yekser melal. Artıq alem ji me melûl bû, melal bû ji feryadê me. Baş dibê çi? Ew pir baş e ew me da. Ve duha ve leylî wirde ser zebanê min muqîm. Taban her însankî dema sufî wirdê xwe hene. Pirek dibin estagfirullah, elhamdulillah, la ilahe illallah ve la hewle illa Allah gelek wirde. Lê wirdê şêxê me çi ye? Zikrê şêxê Ebdurehman Uqtubî çi ye? Ve duha ve leylî. Bes du peyv in. Ve duha ve leylî. Ji bo çi? Ji me re dibêje. Çûn ji ewwel wechê te sanî. Edduha sibe ye şewq e. Yarê sîfetê te wek duha ye bi şewq e. Sanî dizanim zulf û xal û zulf û xalê te reş in wek leyl in. Îzen Qur'ana Kerîm peyva Xwedê we duha û leylî li ser çavê te ye. Ew tefsîra we duha û leylî ye. Mufesirîn nizanin. We duha û leylî îzen sifetê yarê ye. Xet û zulf û xal reş in leyl û duha sifetê xwe, şewqa xwe, nûra xwe îzen di wê demê de em ser dikin wirdê şêxê me والضحى والليل ورده ser zebanê min muqîm daimen wirdê min والضحى والليل ye baş dibê çi çendî bî însaf û rehmî şefqetek nakî li min şefqetê li min bikê bexşiyek dîdarê te can û dil sed mulk û mal e bes cakê te bibînim bi sed can û milk û mal Yarê min girtî xezeb paşê na paş dibê çi? Xusrewê xûban emîret û cemîlet xûb farisî niha jî tim dibên xûb xûb yanê cemîl. Xusrewê xûban melîket û cemîlet Xusrewê xûban kirme yexsîrê cişmê reşbelek çavên reşbelek Uşrê mîhşarê beyan nakim van peyvê ez dibêm cuz min eşra min uşril mihşare. Hezaran qîl û qal, lê mesele mezin e. Cîhan pir bû ji Efxanê ji ber husna Şekirxaê. Mutî'in em di fermanê ji ber hukma te padşaê. Hukimdar sew hukimdar hukimdar esweda şehla. Li pîr û berne û kehla berne yanê şev. Li pîr û berne û kehla dikêşim ah û waweyla ji hîcra mahî sîmayê. Ji hîcrê daxîdar im ez, wekî tavê bihar im ez, mudam atiş dibar im ez heraret girte dunyayê. Heraret da dil û navan, ji le'l û perçem û çavan, dimû'ê min wekî avan, hebîba nazenînayê. Hebîba naz nazîdara min, zerîf û şeng û yara min, qewî şîrîn nîgara min, temennaye di uqbayê. Di uqba di uqbayê wekî rabim, bi dîdara te ez şa bim, wekî mecnûnê Leyla bim, ji sewdaya te Leylayê. Ji sewdayê perîşan im, bi nale û bi efxan im, bi soz û ceşmê giriyan im, xedenga fîrqeta daê. Xedenga fîrqetê da dil, dinalim şubhetê bulbul, ji hîcra xûnceya sorgul dikêşim cewr û zîbaê. Dikêşim cewr û zulm û xwîn, dixwazim bare'ê gulgûn, reqîbê rûreşê mel'ûn, menî kir wî îma'ê. Menî kir wesleta yarê, şepal û şox û nazdarê, ji ber sewda û ezkarê, Rewanêm kefte xewxaê. Rewanêm kefte êşanê. Muqîmim ez di meyxanê. Dinûşim ez bi fîncanê. Şeraba yar ekis daê. Şeraba eyn û turyaqî. Dinûşim ez ji dest saqî. Dibim serxûş dibim baqî. Xerîqim ez di deryaê. Xerîqê qulzemê eşq im. Reîsê ekremê eşq im. Bide camê cemê eşq im. Qewîm e ez di de'waê. Qewîm e ez di eşqê de. Zeîf im ez di hîcrê de. Fîraqê mihnetek lê da. Kirim sergeştê sehraê. Kirim sergeşte û qelqe. Ji zulfê helqe der helqe, dilê min bûye sed felqe ji eşqa bejn û balayê. Di eşqa dîlbera nûrî, letîf û wek gula cûrî, nevê min cennet û hûrî. Feqîr im bû tecellayê, feqîr im bû cemala te, Temennaya wîsalê te, şev û rojê xiyala te ji dil naçê te îfnaê. Ji dil daxwazê yarê me, qewî mexmû mexmûrê badê me, murîdê saz û camê me bi îxlas û temennaê. Temenna nergizê mexmûr, şeraba cewherê engûr, dil û canê me kir rencûr, kirim yexsîrê sewdaê. Kirim sewda û sermest e. Bi mestî min wîsal qest e. Welî Enqa ye serdest e. Xwedayê rûhiyê miskîn. Leqebdarê bi Şemseddîn ji wesla dîlbera narîn nekî mehrûm di uqbayê. Hewa helbestek min temam xwend bê şîrove ew helbestkî gendiyê hewa. Heçî firqet nedî hicran nebê min dax û keylêna çi zanin bê xeber jana dilê dax û keser tê de. Zor spas ji te mamoste ev xwendina te gelekî xweş bû. Ebdurehman Aqtebî ji dibistana Melayê Cizîrî ez karim bêm wek ne wek ana min careyekê ez pê dibihîsim careyekê ez helbestî wî guhdarî dikim karim bêm şagirtê Melayê Cizîrî gelekî spas ji te re got îro te toz li ser navekî gelekî giranbuha te rakir. Ez bi hêvî me ev xelekana ku wê bibin di pêşerojê de ku kesê me yî êg ne em wan nas nakin ew bi xwe cewheren û zêr in gi bên naskirin û gi miletê me li wan vegere. Di xelekekê ji xwe me mafî wî nedaye di xelekê din di wê helbestvanî din hebin tu amediya xwe bike mamoste. Înşallah înşallah înşallah. Û dîsa ez bi hêvî min tu helbestnî Seyda Abdurehman Aqtebî tu ji min bişîne. Spas ji te re. Serçava, serçava, serçava. Gelekî xweş bû ji we re jî gelekî temaşevana. Gelek spas, serçava. Xelek bi dilê we bû. Ez gelekî spasiya we dikim. Çi ya ana li me gudarî bikin çi dawî û taybet spasiyek ji bervedêr mamoste Edhem Şêxo re rêz û silav ji te û ji temaşevana re. Gelek spas, gelek spas. Saeta we xweş Xwedê ji we razî be. Serçava, serçava Seyda.